Çixare ne tene zirarê dide kesên ku dikişînin, tesîrê li kesên derdorê jî dikin. Çixare keşandina pasîf gotineka din jî ji bo kesên ku marûza dumanê bûne zirar gîja wan jî. Divê li ser vê meseleyê vê mijarê kesên ku çixarê dikişînin jî baş bifikirin û baş baldar bin. Çixareyekî ji sedî sî rîska kansera pişikan jî zêde dike. Herî zêde ji kesên ku ducanîne pitikê wan ku ji duxana çixarê zirarê dibînin. Eman ne ji nîzîkê çixarê bin ne jî kesên ku çixarê dikişînin nîzîkê wan bin. Kesên ku cixareyê dikişînin û yên li cem wan dibin rîskê dane. Cixare kişandina pasîf dibe sedema gelek nexweşiyan. وەکە چاوە بێژیم ئەو دووەخۆی ئەمە سانکە ئەس دووەخۆم یانێ ولۆ بهناوی عادز دبم چغارە وەسان یا پێتی خەلکی بەخۆی خەلکی بێژی ئەچ بێژم بەلاشە Dihundurê çixareyekî tenê da nêzî 5,000 maddeyên kanserojen hene. Ji ber vê jî divê meriv ciyê ku cixare tê kişandin nesekine. Herî pir em jê vedikeşin û em jê ditirsin jî mixapin pençeşeriyan jî kansera pişikê ye. Niha di nav gelê me de jî ev mixapin berbelav. Cixare kişandina pasîf ji bilî pençeşerê dibe sedema krîza dil û astîmê jî. Duxana cixarê herîsê te bandorê li kesên ducanî û pitikên dizikên wan da dike. Jinê ducan de bandorê bawayekî neyînî xwe derdixuholê û li ser bes ne li ser jina ducan. Li ser zarokê di hundirê wê de jî, di malzarê de jî bandorê neyînî derdixuholê û rîska ji ber zarok ji ber ketinê bilind bibe. Dibe ku wextê em bibêjin weledîkirinê pêş de bixe, zûtir bike. Di nav dûmana cixareyê da partîkulên kanserojen hene. Dema ku cixare tê kişandin, ev maddeyên kanserojen demeke li hewayê dimînin. Ji ber ku dûmana cixareyê li derdorê belav dibe, rîska wê jî dewam dike. Kesên pasîf min got îşê wan piçekî zor e ji ber ku ne di dest wan de ye. Divê ew jî ka îznê nedin kesên li dor wan cixarê vedixwe û heta wan teşvîk bikin ji ber ji bo berdana cixareyê. 6 sala jî malam kul tebaqa sînîne. Ego bê hundir û kesên cixarê jî vexwe sax. Ji bo ku meriv xwe ji nexweşiyên cixarekîşana pasîf biparêze, divê meriv li cihên ku cixare tê kişandin nesekine.